Nanpêjiyeka nû bi navê Seylu li Washington hate vekirin. Wişeya Seylu bi ramana teyrek mendehoş e ku bi zimanê Rojhelata Efrîqa dibêjinê Mandinka. Berî 15 salan Jonathan Bethany bi seredan çûye Senegal li Rojhelata Efrîqa. Wî demî ew xwendvanê musîqê bû. Çûbî da musîqa Efrîqî fêr bibit, lê hez û awatên wî pitir berevkarê kêlan û cotyariyê ve çûn. Ewî dixwast harîkariya cotyarên hejar bikit ku gelek desteng bûn. Dema vegera Amerîka li xwaringehekê kar kir û şiyan û viyanên wî bo karê nanpêjiyê meztir bûn. Arê ew bo çêkirina hevîrî bi kar tînit ji wî ceh û genimî ye ku cotyarên xomalî berhem tînin. Em nêzîkî 20 corên dexlûdanî bi kar tînîn û hemî jî xomalî ne. Ew her li dikanê genimî dihêrit ku tu li çi nanpêjiyên dî li Washington nabînî. I really like the freshness. Gelek keyfa min bi hêrana arî tê. Reng û bêhneke xweş dide te dikanê. Ev karê taybet yê canî sirinca nivîskarê xwarinan Sam ku pertoka bi navê Bidîv pariyekê nanê xweş û germ nivîsandiye rakêşa. Sam dibêjit ger tu bizanî kîş genimî bihêrî û nanî jê çê bikey şehrezayî pê divêt û tameka ciyawaz dit te nanî. John dizanit ka çi corên arî dihêrîn. Corek zî tiriş dibit û corek direng. Corek ji bo semûna yan jî nanê stîr baş e û corek jî kêr nayê. Seylu yek ji wan nanpêjiyan e ku kêm in li Amerîka. 100 ji sedî nanê genimî difiroşit û çi berhemên şekirê jî tê de nînin. Canî şiyanê hene ku li gel mirovên wekî xwe kar bikit. Ew kesayetiyek e ku şirnahiyê ji berhemê xomalî çê dikit. Her wesa hevjîna wî ku mamostaya yogayê bû wa biye şirîka wî. Ev e derfeteka zêrîn e da ez mirovên ciyawaz nas bikim ku digel karmend û cotyarên me kar dikin. Nanê li Seylo tê te çêkirin pir saxlem e û wa li xelkê dike ku zîbizî qest bikinê. Ev nana hin bi tam û xweşî mirov ji xwarina wî têr nabe. Can her nanekê bi şêweyekê çê dikit û di tenîra darî de dibirêjit. Tiştê sirincrakêş ew e ku her nanek ji van 36 demjimêran vedikêşit heta çê dibit. Can bi dil û can vî karî dikir. Bi kirên wî dibêjin bi rastî nanê wî hejî wî demiye ku lêt mezêxit.